Serokê Tevgera Avakirina Demokratîk a Kurdistana Sûriyê Mistefa Cema piştî bêhtirî deh salan çû Rojavayê Kurdistanê û li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî civiya. Tevgerê daxuyaniyek belav kir, kopiyek jî gihîşte Rûdawê. Di daxuyaniyê de hatiye ku şandeke serkirdayetiya tevgerê bi seroketiya Serokê Mistefa Cuma li Hewlêrê, li Qamişlo û li Hesekê hevdîtin li gel aliyên siyasî pêk anîn. Şanda tevgerê bi Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk General Mezlûm Ebdî re jî li Hesekê civiya. Di civînê de pêwîstiya beşdarbûna hemû pêkhateyên gelê Sûriyê di avakirina pêşeroja wî welatî de hate gotûbêjkirin, her wiha behsa yekkirina helwesta Kurdî jî hate kirin. Çekdaran li Helebê hejmarek welatiyên Kurd girtin û li pêşiya çavên kesên ku di otomobîlan de bûn îşkence kirin, birin cihekî nediyar. Em nizanin heta niha li ku derê ne, çi hatiye serê wan. Li gorî zanyariyên Rûdawê ji nava Helebê hêzên ku kes nizane kî ne li Mihetet Bexdad li nava bajarê Helebê siwarên servîsan girtin li ser nasnameyê hejmarek welatî birin. Yanî dema ku dibînin kî ne ji Efrînê ne Kurd in wan çekdaran ew Kurd ji otobîsê ji minibîsê ji otomobîlan daxistin û girtin birin cihekî nediyar. Pirraniya wan kesên ku hatine girtin xwendekar in, xelkên taxa Şêx Meqsûd, Eşrefiyê û Suryan in. Xelîl Reşîd temaşevanên hêja yek ji doktorên diranan e, ew jî di nava wan kesan de girtiye, çarenivîsa wî jî nediyar e. Piştî reva Esed û ketina rejîma Be'es, Xiristiyan zêde xwe di nava ewlekariyê de nabînin, yanî pê dihesin ku hatine piştguhkirin. Dibêjin xeter li ser jiyana me heye. Rêveberê cîbicîkarê Rêkxistina Pêwendiyan ya Rewangeha Aşûrî ya Mafên Mirovan Cemîl Diyarbekirlî ji Rûdawê re behsa desthilata nas nû ya Sûriyê dike. Dibêje heta niha desthilata nû ya Sûriyê li gel civak û saziyên xiristiyanî diyalogeke cidî nekirine ji bo ku nerîna wan di Sûriyê de bistînin. Diyarbekirlî ji Rûdawê re dibêje heta niha dîmenên li pêşiya çavan ew e ku di rêveberiya nû ya Sûriyê de tenê ji bo yanî ji bo Pirrengiya Sûriyê pêwîstî nehatiye dayîn ji ber ku li Sûriyê gelek pêkhate, pêkhateyên olî û netewî hene. Hevdem li gel destpêkirina qonaxa nû li Sûriyê, pêkhateya Kristiyanî li wî welatî hest bi corekî ji perawîzkirin û piştguhxistinê dike. Rêveberê cîbcîkarê Rêxistina Rewangeha Aşûrî ya Mafên Mirovan Cemîl Diyarbekirlî ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihand, desthilata nû ya Sûriyê heta niha li gel civak û saziyên Kristiyanî ti diyaloga rasteqîne nekiriye, da nerîna wan di Sûriyeya nû de bizanibe. La tezal halet el-qeleq, el-hazer. Hêj rewşa tirs, haydarî û çavdêriyê li civak û kolana Kristiyanî li Sûriyê xwedî helwestê ye. Ew jî weke civak û pêkhateyên din li Sûriyê. Helbet pêwîst e nîşan bi wê yekê bê dan ku heta vê kêlîkê ti binpêkirina rastî di derheqa civakên Kiristiyanî û perestgehên taybet bi wan de nebûye. Lê eger hin ji wan binpêkirinan jî hebin, ew jî di çarçoveya karên takekesî de ne. Herwiha pêwîst e nîşan pê bê dan ku desthilata heyî wan binpêkirinan bi awayekî bilez çareser dike. Cemîl Diyarbekirlî ji Rûdawê re dibêje, heta niha dîmenê li ber çavan ew e ku di rêveberiya nû ya Sûriyê de tenê rê bi yek reng û yek aliyî hatiye dan, bi awayekî ku ev cor ji taybetmendiya civaka Sûrî ya hemereng dûr e. Wiha jî rê bi pêkhateya Kristiyanî û pêkhateyên din jî nehatiye dan, serbarî rewşa bêserûberiyê ku li Sûriyê heye. Bi taybetî hebûna grûpên çekdar û zehmetiya kontrolkirina rewşa ewlehî li wî welatî. نحن نحث القائمين على السلطة في في سوريا. Em hanê didine desthilatdariya li Sûriyê ku diyalogên rasteqîn li gel civaka Sûrî veke û hemû pêkhateyan tevlî birêvebirina welat bike, formûlekê bibîne ji bo geşedana Sûriyê, ji ber ku di dawiyê de yekrengî û yek komele bi tena xwe nikare desthilatdariya vî welatî bike. Lewra Ev welat bi hemaherengî û pirrengiya xwe nas kiriye û bêyî vê hemahengiyê û bêyî vê. Pirrengiyê tu rejîm nikare vî welatî ber bi pêşketin û geşedanê ve bibe. Li gorî raporteke rêxistina xêrxwaz a bi navê Alîkarî bi Kenîseyên ku pêwîstiya wan pê heye, hejmara Krîstiyanan li Sûriyê heta berî sala 2011 yan yek milyon û 500 hezar kes bû. Rêveberê Rewangeha Aşûrî ya Mafê Mirovan Cemîl Diyarbekirlî ji Rûdawê re ragihandibû ne bêhtir ji 400 hezar kesên Krîstiyan li hemû Sûriyê mane. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Gihîştime dawiya vê bultenê mala we ava be we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de xatirê we.